Hazi. Hazi tu gulek bay li gulistanê. Ez jî bulbulek. Minê her roj li ser te daniya, heya temenê min biqediya. Minê bi te da bixwenda, derdê dilê rezîl bigota. Bila hemî cîhan bi derdê min bihesiyana, ku ez çi qas evîndarê te me, ku ez çi qas evîndarê wan çavên belek im.